Li gundewarê Şamê hêzên rejîmê bajarê Duma bi mûşekan topbaran kirin û di encamê de pênc sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din jî birîndar bûn. Nûçegehanê Orient News ji bajarê Duma ragihand ku hêzên rejîmê di berdewamiya topbarana bajêr de tirimbêrek li hawarçûnê di heyama rêzgarkirina sivîlan topbaran kirin û di encamê de hejmarek ji sivîlan birîndar bûn. Di heman demê de Encûmena Xwecihî li bajarê Duma daxuyaniyek belav kir û daxwaza rawistandina şer li tevahiya Sûriyê kir û erêniya xwe li ser lihevkirina di navbera Amerîka û Rûsya derbarê agirbestê li Sûriyê nîşan da. Her wiha li gundewarê Şamê û vêcarê li bajarê Ma'damiyê, nûçegehanê Orient News ragihand ku rejîmê deriyê yekemîn li pêşiya 45,000 sivîlên dorpêşkirî girtin. Û li gorî jê derên Xwecihî ji bajarê Ma'damiyê gotin ku rejîmê dirê dane pêşiya welatiyan. Yan berê xwe bidin bajarê Cerablûsê li bakurê Sûriyê û yan ji bajar derkevin da ku hêzên wê derbasî Ma'damiyê bibin. Di heman demê de li bakurê gundewarê Hemayê, Artêşa Azad Piştevaniya Grûpa Cundil Aqsa piştî pevçûnin tund bi hêzên rejîmê re ketîbeya avêştokê li bajarokê Kewkeb kontrol kirin. Û hate zanîn ku Grûpa Cundil Aqsa tirimbêlek mayînkirî di êrişê de bi kar anîn û di encamê de hejmarek mezin ji leşkerên rejîmê û milîşiyên wê hatin kuştin. Ci aliyekî din ve tevgera Ahrar Şam, hejmarek ji wêneyên armanckirina Firokxaneya Hemayê ya leşkerî bi mûşekan belav kirin. Her wiha li bakurê gundewarê Qunêtira, nivîsgehên medyayî yên bi ser Artêşa Azad ve ragihandin ku Artêşa Azad bersiva pêşketinên rejîmê li girê El Hemriyê kirin û di encamê de hêzên rejîmê rastî şikestinên mezin hatin.